bû. Lê belê fincana qehweya me ya ji bîr kirî li ser maseyê wê her tim bikelîne heta hetayê bi tamê maçeke ku rêça gerdûnê guhert. Ey tu, ey tu, tuneye stargeheke xweştir û ne jî pirtir ji xwe veşartina di nava rêzên helbesteke ku te çêkiriye. Ji xweliyê rojê û ji hestiyên heyvê li wir ku tu barûd tuneye aştî û aramiya me bi xwe re û ne jî nexşe şopa me ya ji bîr kirî dişopînin. Em ê bihêlin cîhan weke zarokeke derxistî rakeve li derveyî deriyê vê kafeyê û ez ê guh bidim ji dengê Nergizê dema ku bi bêdengî geş dibe di nebûna çîroka me de. Ev dizîna li ser peyvan ey tu weke xortekî serhişke ku maçeke ji nişka ve nêçîr dike ji lêvên keçeke revok di şeveke zivistanî de ku bi hêvî û stêrkan hatiye xemilandin. Ew maçê bi kelecan dizîne paşê bi ken têk diçe di nava xeyalan de baz dide bêyî ku li paş xwe binihêre li pey xwe bîhna Yasemînê bi lerzîn dihêle. Ey tu, ey tu, ew tirs û lerzîna ku pêxemberan digire dema ku wehye li ser wan dadikeve. Çiqas xweş in peyvan dema ku tevlî dibin bi tamê maçên ku bi zorê ji nebûnê hatine dizîn. Tîp dibin baranên bijarde hişkahiya temen şil dikin û didin vê kafeya sar germahiya ocaxeke nemir. Niha em rû bi rû rûniştîne, em vê xelatê bi tiliyên ku dilerizin parve dikin. Ne tu dizanî ev stêrk ji ku hatine û ne jî xwediyê nexşeyekê me ji bo vegerê ji lêvên te yên ku ji aliyê bêdawîtiyê ve hatine girt û di bêhayîbûna leşkeran de em şopa tawan xeriya tam xweş ji lêvên xwe dipaqijîn. Em stêrkên dizî vedigerînin ezmanê wan ê bilind û em diçin weke du sîberên ku qet hev nedîtine meger di xewnekê de. Em kafeyê bi tenê dihêlin weke ku me dîtîbû lê belê fincana qehweya me ya ji bîr kirî li ser maseyê. Wê her tim bikelîne heta hetayê bi tamê maçeke ku rêça gerdûnê guhert. Ey tu, ey tu, ew tirs û lerizîna ku pêxemberan digire dema ku wehya li ser wan dadikeve.